تەوی ڕاگەاندنا vekirina dergehê Sînûrî navbera Efrînê û Tirkiyeyê de li hîn nirxê berhemên çandiniyê nexasim zeyta zeytûnan di cihê xwe de maye û bi arzanî tê firotin. Di heştê mijdarê sala 2018 hikûmeta Tirkiyeyê vekirina dergehê gundê Hemamê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê bi Tirkiyeyê re bi fermî ragihand û li gor hikûmeta Tirkiyeyê ku ew dergeheke bazirganiyê ye û sedem ji vekirinê ji bo liv û tevgera bazirganiyê di navbera Efrîn û Tirkiyeyê de çalak bibe. Li hîn cotkar û bazirganên Efrînê tu sûd ji wê dergehê nedîtiye û bihêvîne têkeve warê cîbicîkirinê de û bi fermî derxistina berhemên çandiniyê beref Tirkiyê ve biçe. Ji dereke taybet ji Efrînê ji Arkêra ragihand ku hîn nirxê tenekeyên zeytê bi 14,000 lêreyên Sûrî têne firotin û li hember de bi nirxekî girantir li deverên derdûrê tê firotin. Di heman demê de madeya mazûtê li bazarên Efrînê bihatir bûye. Ji derê tekez kir ku tevî derbasbûna zêdetirî 10 rojan ji ragihandina vekirina dergehê Sînûrî lê ta niha bazirganan tu sûd ji wê yekê nedîtiye. Ji ber ku biryara qedexekirina firotina berhemên zeytê ji bo derveyê Efrînê hîn cîbicîkar e. Ji destpêka hatina demsala zeytûnan berpirsên Tirkiyê yên li Efrînê biryara qedexekirina firotina berhemên zeytê ji bo derveyê Efrînê derxistibû û ew yek ziyaneke mezin gihanda cotkarên Efrînê. Ji ber ku nirxê niha tê firotin, têra têçûna guhdana darên zeytûnan ji kirê karker û guvaşgehan û berhevkirin û çînîn û vedana daran nake û bihêvîne di zûtirîn dem de ew biryar were guhartin da ku cotkar bi serbestî û bi dilê xwe berhemên xwe careke din bifroşin.